هەگەر حەقیتە بدلی خۆشە نەدونتە ڕۆ بەسەر خۆ و بزورێ بستینە. ڕۆ بەسەر خۆ و بزورێ بستینە. زاروکی بچووک دەمێک و توی ji ئێمزەک و ji şîr vekê bi dilî xweşe jê nayê vekirin. Divê ku tu wî bi zûrê jê veke. Balê xwe pê din zarokî biçûk. Êmzik û şîr bi dilî xweşe jê nayê vekirin. Tu bi zûrê wî jê vedike û tu çi qosa vê ra dikerisî. Heta ku tu wî jê vedike. Yani belkî ji sedî dido bi dilî xweşe jê ve bibin. Lê piraniyê zarokan bi dilî xweşe ji êmzik û ji şîr ve nabe. Divê ku tu vê ra bikerisê an bi zûrê divê ku tu wî jê ve bike. Bi eynî wê yekê demê ku tebiatên neboşte de hene û tu dixwazî xwe ku tu ji wê tebiatîna xwe jê vekê divê ku tu henek û vê ra neke. Divê ku tu yê kar têol neke. Divê ku tu bi rastî bi hêz li hember wê tebiatê bisekinî û bi zûrê tu xwe jê veke. Ji ber ku tu bi wê tebiatîna hatiye girêdan, tu hatiye girêdan. Wê girênekina jî divê ku tu bi zûrê veke. Bi zûrê veke. Ere. Îcar mavî Kurdan jî wisa ye. Eger heqî te bi dilî xweşe nadin te, ra bi ser xwe û bi zûrê bistîne. Heva hene ye. û bi eynî wê yekê jî em ê ayetekê ji Pirtûka Pêrûz bînin ji Mizgîna Mete. Derya 11 û ayeto 12. Di derê de İsa Mesîh li ser padîşahiya Xwedê dendike. Got çi? Got padîşahiya Xwedê bi zûrê tê standin. û yên bi hêz wê digirin. Padîşahiya Xwedê wethay wê pir ne. Manê wê pir ne. Lê em ê ber yekê bisekirin. Navî xwe bi xwe vê ra ye. Padîşahiya Xwedê padîşeh. İcar karî padîşeh çi ye? Padîşeh hekim dike. Padişah hekim dike. Ha. Medem ku padişah hekim dike, padişahiya Xwedê yani bila hikmî Xwedê were serte. Zanebînê Xwedê were serte. Hêzê Xwedê were serte. Wê hikmî Xwedê ji hetanî ku were serte, divê ku tu ber xwe bide. Di çi de divê ku tu ber xwe bide? Di lavêjan, dua, di xwendinê Pirtûkê Pêrûz, di dandinê sandinê te berdewamî bi Xwedê ra hebe. Demê ku dandinê sandinê te berdewamî bi Xwedê ra tinebe, wê çanê padîşahiyê Xwedê, hêzê Xwedê li ser te kêm dibe. Li ser te kêm dibe. Ere, ji bo ku wê padîşahiyê Xwedê, wê hêzê Xwedê û hezûrî wî nav te da mekin be, divê ku tu zûrê bi Xwedê. Zûrê tu bi Xwedê di çi da? Zûrê bi Xwedê di xwendinê Pirtûkê Pêrûz, di dandinê sandinê te bi Xwedê ra. Ere, yani mesele zûrbîn tê de heye. Yani meselen hene divê ku tu zûrê bide xwe, hetanî ku tu bigînî wê xwestekê xwe. Eger tu zûrê nede xwe, tu nagînî wê xwestekê xwe. Pir xwestek, pir tişin hene, sedî nûd û pênc, sedî nûd û şeş, dike zûrê pê diye. Tu zûrê nediye, tu nagînî wê xwestekê xwe. Em bibêjin, tu dixwazî siba ber destî sibê rabe bi Xwedê ra rûne. Sibeyê tê rad bi Xwedê hene wek hilmek hene hilmekî xweşik çavê te vedike te radike. Dibe dê rabe, te gotî ez kêp te ra rûne. Dê paşê çavê xwe veke û dîv ra dê kerd têolke. Tê ji nû xewke. Ne tu bi Xwedê ra rûniş û ne dandinê sandinê te bi Xwedê ra çêbî di wê sûliqna da, di wê berdestî sibê da. Ha, ji bo çi? Ji ber ku te ê kerd têol kir, te zûr neda xwe. Tu ra nebî, tu rûnenişt vê ra. Aha. Lê ji bo ku wê dandinê sandinê te Xwedê ra çêbî bi berdestî sibê, divê ku te zûr bida bedenê xwe, te zûr bida xwe,
تجناب جیا بکشیا و تو بخدا رو نشتا ده بگیشتا خوستک خو و بالا خداه ایجار مثلا هنه دوی کت زوره بده خو حتی نی کت بگینه خوستک خو و ای کنه جغ رو برده جی چما نکنه جغ رو برده؟ جبر کو زوره ناده خو براستی لهم بروی شهوته لهم بروی عادت نوسکنه جبروی اکه تم دیجی خود دمینه ای درو سه رو بر خو بده ای خوشه و بکه ده زکی جنوان لفگاری چما جبر کو بزوره لهم بر نوسکنه ای کارت یالده که زی سیس دبه وقتا زی سیس دبه دوی عادته دو دمینه جبو کو تو خوشوی عادت خلاص بکه خوشی رزگار بکه دوی کو تبراس لهم بره بسکنه و خو بزور جوا بکه اگر ت راس لهم بره نسکنه تو نکنه خو جوا بکه اره ایجار اگر حقیقت بدلی خوش ندون ته را بسر خو و بزور بستینه